Ev dem hemû demê we xweş be zarokên xweşik û delal. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Kulîlkên Jiyanê min bi we re ne. Ji xwe em zanin ku dema ezmûna anha nêzîk bûye. Ezmûnên dawiya dibistana. Vê mijara xeleka me jî ser vê yekê bê. Belê zarokên xweşik anha jî me werin zarokê xwe nas bikin û mijara xwe jî bi we re parve kin. Hûn çawa ne zarokino? Hûn baş in? Hûn gelekî gelekî baş yan hinekî? Gelekî. Gelekî. Tamam anha me hevdû nas bikin. Em ê duvre çi bikin? Mijara xwe bi hev re parve bikin ne? Tamam. Em cem vê keçika xweşik ve dest pê kin. Navê te çi ye? Meryem. Meryem çi navekî xweş ser de ye? Meryem kî pora te ji te çêkiriye? Xwam. Ew qas pora te dirêj e, te hejê heyî na ji ber lo dirêj dibê. Tamam Meryem tu refa çend dayî? Asya. Çê dibistanê? Tu çê na refa siyayî mane tamam. Temenê te wê çi qas bê refa siya bê? Te mê bihên heval te texmîn bikin. Wê temenê Meryem çi qas bê go refa siya bê? Deh. Deh. Û te çi dibêje? Deh tu jî. Û te? Neh. Neh. Temenê te çi qas e? Deha temenê te. Mane tu her duka rast got na? Tamam Meryem. Ma got pora te gelekî xweşik e jî na? Ma got temenê te jî 10 sal ye. Meryem kî çekê te anîne lo xweşikên bedewin. Ciya te xwa te. Ê dengê te nayê ma. Ne dengê te tê ma û ne çê zaroka jî. Divê dengê te werê na? Tamam? Tamam. Kam bine cem hevalê te jî. Bide hevalê xwe. Navê te? Ferhad. Ferhad çi navekî xweş ser de ye. Kî ev nav te kir? Ciya min bavê min. Ciya te û bavê te. Gelekî gelekî kî got bere ev nav bi ciya te yan bavê te? Ciya min. Ciya te. Ciya te zora bavê te bir na ku bere navê wî nekê Ferhad bî. Ne wisa? Temenê te çiqas e? Sasê çend e? Na temen emrê te. 11. Çikî nêzîk e? 11. 11 salî. Tu bi salekê ji Meryem Mesrî ne? Tu refa çend dayî? 50. Refa pêncayê jê hatî. Gelkî jê hatî. Tamam. Werin cem hevalê te li vir. Xweşko, dewlet jî ne xweşik xwe kirine îro saet dayî çi xweşik e, tu ji ku derê anî? Xwedê ji min ji Ewropa hat. Ji te ji Ewropa hat. Oo, ew jî ji wer Ewropa tê? Ji wer tê? Tamam navê te nas kin. Husên. Husên navê te jî xweş e. Husên Ferhad digot cam min û bavê min navê min kirin. Got bes gelekî gelekî cam min kir na? Ê te kî li te kir? Em dapîra min daya min. Ciya te? Dapîra te na? Tamam. Sen çi dibistanê? Eh. Jêhatî dibistana xwe? Eh. Gelekî jêhatî. Eh. Tamam. Her bijî ji te re. Jêhatî bi gelekî carê na? Tamam. Em herin cem hevalê te jî. Tamam. Navê te çi ye xweşika? Baran. Çi navekî xweş ser de ye. Baran kî navê te li te kir? Hemû ma got kî navê wan li wa kir na? Gerek tu jî ji me re bêjî. Ciya min bavê min. Ciya te û bavê te. Ê niha niha Ferhad got ma got gelekî ciya min got em êxine Ferhad. Ê te gelekî bavê te bû gelekî ciya te bû? Bavê min bû. Bavê te bû. Ê ciyayî bû ê te bavê te bû ne? Baran tu çi dibistanê? He. Refa çenday? A penca. Refa pencay? Tu Hesen ne? Hesen. Tu Hesen direfekî de ne yan na? Berê. Hûn direfekî de hûn heval in? He. Her bijî ji we re. Jêhatî weke Hesen. He. Tu jêhatî gelekî we li Hesen? Hesen. Hesen jêhatiye. Ê nabe divê tu jî jêhatî wek Hesen ne? Madem hûn heval in divê hevalê hev weke hev jêhatî bin. Em dest mijara xwe bikin hakê. Em çend sual nabikin. Me got hakê ez mûnê me ê dawî hindik mane û belşin ne ku dawiya dibistanê jî were ew ê çawa bê navbera havînî dest pê kê. Tamam Baran tu ezmûnê dawî de çawa hezirtiya xwe kiriya? Tu dixwênê yan naxwênê? Kara jî te ma dengê te naçe zaroka. Dixwînim. Tu dixwênê tu gelekî dixwênê. He. Tu wexta te niha min çine dibistanê jî ne? Wexta min ji dibistanê tên hûn dixwênin hema cih de yan hûn diçin xwe mirteh dikin hinekî hûn dixwênin? Em xwe mirteh dikin dûra em dixwînin. Û dûvre hûn dixwînin ne? Tamam. Hûn gelekî gelekî dixwînin yan hûn dileyîzin jî hinekî ji xwe re? Gelekî em dixwînin. Tu gelekî dixwînî. Tu naleyîzî? Berê. Tu dileyîzê hinekî. Tamam her bijî ji te re. Û tu Hesen? Tu jî weke baranî yan na? Berê mamoste. Tu dixwînî? He. Tamam ezmûnê we sehil tên yan jî Wilo gelekî hê zehmet tên. Sehl. Sehl xweş e got hûn dixwînin hêsan tên ne? Erê. Weke mero bixwînin hêsan. Sala çûyî we di ezmûnê xwe de çawa kir? Giştan bûn. Giştan bûn. Tamam her bijî ji te re. Divê vê salê jî giştan bin ne? İnşallah. Tamam. Ka wer tê? Hevalê te gotin em gelekî gelekî jê hatîne û ezmûnê xwe dixwînin. Tu wek way yan na? Belê. Tu weke way? Tu dixwînê li wê derê. Ez malê jî dixwînim, ez dirim dewlê jî dixwînim. Tu dixwînê. Ê bi dengê te nayê Em nizanin ha çi got. Hûn nizanin çi got? Na, dengê xwe biçikî bi deng ke fedî neke. Ez malê jî dixwînim, li dewlê jî dixwînim. Tu li dewrê jî dixwînî, tu li malê jî dixwînî. Malê kî alîkariya te dike? Xwa min. Em herin cem Ferhat. Ferhat tê, heval te gotim jê hatîna, em dixwînin ji xwe re û em ji xwe re dileyîzin jî û li vê derê Meryem ne? Meryem gote min got xwişka min alî min dike. Tu jî wilo yan na? Wilo. Tu jî jê hatî? Tu dixwînî? Tu dileyîzê jî ji xwe re? Piçkê dileyîzim. Piçkê dileyîzim. Din dixwînim. Tu dixwînî. Dema te ji dibistanê tê tu çi dikî? Ez xwarinê dixwim. Piçkê dileyîzim ez ê dixwînim. Ceh de piştî xwarinê dixwe tu çi dileyîzî ma ne germ. Ka bide hevala xwe ber ji me re biştexilî. Ez xwarinê dixwim. Ez piçkê xwe pal dim dersa xwe hefz dikim dirim piçkê dileyîzim dîsa têm dersa xwe hefz. Tu dîsa tê ez ber dikê na? Ka dev vegerîn ji Ferhad re niha. Niha Meryem çi got ama got xwarinê dixwim ez piçekî dixwînim û piştre ez diçim ji xwe re hinekî dileyîzim û dîsa ez vedigerim dersê xwe dimînim. Tu jî wilo yan? Tu ê te çi cehde dileyîzê wilo? Ma dibê? Ê te kêfa te ji te wilo tê. Û piştî lîstikê tu çi dikî? Dersê xwe dixwînim. Çikî nêzîk? Dengê te. Dersê xwe dixwînim. Dersê xwe dixwînî. Zehmet e dersê te yan na? Na. Ne zehmet e. Ez dixwînim sehil ji min tê. Xweş tê ne? Ji ber wexta mamoste jî dersê dê me, piştî em vegerana malê em lê vegerin, wexta em di ezmûna de ezber bikin, wê zehmet ne zehmet bê ne? Xweş bê. Tamam. Em ji xwe lîstikekê bilîzin. Min ji lîstikê hez dikin. Kevser lîstikek. Ne kî leyzê bi me re? Tê bileyze Hisên. De Hisên rabû kî jî? Ferhatê were. Were. Şemê wanekê lîstikeke dî bilîzin. Kam ji xwe vê lîstikê bilîzin. Hûn vê lîstikê zanin? Baran, tu rûn pişe tu Meryem hûn ê bilîzin. Hûn ê zanin vê lîstikê? Divê gon rajin vê gokê û derbasî wê serkehanekê bikin. Kî gelekî derbas kir ew bi ser keve tamam. Herin vir bisekin. Gon me jimart heta nêsiya hûn ê bileyzin tamam. Ber hevalê we bijimêrin. Hûn ê bijimêrin. Dê ka bi hev re bijimêrin. Sekinin. Sekinin. Yek, du, sê. De dest pê kir. O her bijî Hesen. Dê ba. Dê Ferhat tu jî me Hesen yek derbas kir ha. Tê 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 xort. Her bijî Ferhat. Dê kam me zemê kî bi ser keve li vir? Kî jê hatiye gelekî? Oo, Hesen serket ne? Kî li vir bi ser ket? Me got êzer yê Hisên bû. Wê demê Hisên serketî ne? Her bijî Hisên. Çapqekê ji Hisên re din dê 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 Hisên. Her bijî ji te re. Yala cara werê Ferhat jî bi ser kevê ne? Ê me got niha kê ji me re Meryem çi got? Got xweşkam alî min dikê dema ezmûna de ne? Ê we kî alî we dike dema ezmûna de? Hûn tenê dixwin yan ê malê jî alî we dikin? Na xwişka min jî alî min dike. Xwişka te alî te dike. Tiştê zehmet ew alî we dikin ne? Tamam. Û tu Baran? Em jî xwişka me alî min dike. Xwişka te alî te dike. Tamam her bijî ji we re. Ê wexta xwişka we alî we dike hûn wê aciz dikin yan na? Na. Hûn wê aciz nakin? Nabe hûn wê aciz dikin ne? Mane alî we dike. Ferhat tu tenê may? Ez dirim dewrê û xwe me jî Xwe te jî alî te dike na? Her bijî ji we re. Gelo ezmûna we ya destpêkê vê salê wê çi bê? Hûn nizanin çi bê? Bîrkarî bû. Ma we dest pê kiriye? Ma ne hê hindik ma hê mayê bawerim na? Na, ê bîrkarî didon. Ê bîrkarî didon ji we çêkirin? Ji me kirin di beş. Di beş, tamam. Ka jî da. Ê bîrkarî didon ji me kirin di beş. Ji we kirine di beş na? Ê we çawa te didanî? Baş bû yan na? Em her du baş bûn tam. Her du tam bûn her bijî ji te re. Û piştî ya bîrkarî wê çi werê? Ezmûna we ji wer me got na? Zanyarî bû. Zanyarî bû. Berî wê bi çend roja ji wer dibêj ji bo hûn ji xwe re hafiz bikin ezber bikin gelekî? Dema ku pêncşembe dikin yekşemê. Dema ku pêncşembe dikin yekşembê ne? Û dema ku yekşemê bê? Wexta ku ew made hebe didin. Didin ne? Tamam. Û baran te? Ya ya destpêkê çi bû? Ma goşxon her du di nefsa refî de ne? Ya we jî bîrkarî bî. Te jî weke Husên tam anî yan na? Berê. Te tam anî her ji te ra. Ew ya we ya werî wê zanyarî bêne. We baş xwe hazir kiriye jê re. Gerek hûn wê jî tam bên ne? Gelo wexta mesel hevalina we dirif de hin dersa nehatibûn û dema ezmûnan zanîbûn wê dersê ne? Hûn alîkariya we dikin yan na? Erê. Tu alîkariya we dike? Ji ber hevalên me ne ne? Tu Husên? Erê mamoste erê. Tu jî alîkariya we dike. Tamam her bijî ji we re carî tim wilo bin. Û hûn Meryem? Hevalê te gotin ya me ya destpêkê bîrkarî bûne û got me tam bir. Got zanyarî jî me tam bir. Ê anha ya we çi bû ya destpêkê? Çikê nêzîk e ezmûna we yê destpêkê çi bû we çi bir? İngiliz. İngiliz. Tamam. Arabik. Te çawa danî? Giş tam tê Te giş tam tê de bir. Her bijî ji te re. Û ya werê wê çi bê? Erebî. Erebî. Niha zimanê erebî ji wer ne zehmet e di dibistanê de. Weke em zimanê kurdî dixwînin ji mixşewna erebî. Ne zehmet e ji ber hêdî hêdî dine min. Weke ê kurdî û mesela wexta em destpêka çine dibistanê tîpa dine me heta hêdî hêdî fêrî xwendin û nivîsandinê dibin. Ê erebî jî wilo li we dikin me dibistanê de. Te erebî ji kurdî gelektir zanî. Çima? Ma ne zimanê te yê divê tu zimanê xwe gelekî zanîbî. Zimanê me erebî ye. Bez kurmancî xwe elmand. Tamam. Tamam Meryem me gonha ke ya werê cem te erebî te xwe jêr hazir kiriye? Te gelekî hazir kiriye. Tamam her bijî ji te re. Kam herin cem Ferhat. Ferhat ez muna dest pê ke çi bû? Erebî, îngilîzî, riyadiyat. Her sê bi hev re di nefsa rojê de. Na. Nexwe. Rojek erebî. Tamam navbera wa rojê ku ezmûna dinawa. Navbera ezmûn û ezmûnê di navberekê dinawa rojekî yan na? Her roj heye. Ne her roj. Ne her roj heye. Rojekê ezmûna ji roja dî navberê ji bon bixwîn ya dî jî ezmûne na? Wilo yan na? Wilo. Wilo ya wa. Tamam ji ber ku got her roj wilo mesela ezmûn bê piştre ezmûn bê piştre ezmûn bê em nema dikarin bixwîn wilo na? Her bijî ji we re. Tu hûn jî hatî bin na? Xwe kam ji xwe re tiştekî ji wer bênim. Sekne. Ger hûn bîrkarî de jêhatî bin, wê demê wê aqilê we nekê jî jêhatî bê, nekarî bin vê çêkin. Li vir cem me çi hene? Pênûs hene ne? Ê reng. Tamam. Çend in? Em bi hev re bijmêrin. Yek, du, sê, çar, pênc. Zanî me çikin? Min hake weke tiştekî çikin. Me bên vir. Em ê rajnê vêxine nav hev bera her du tilîkê xwe de li vir tamam. Em ê gerek em rajin va bêgum hemka bi ne erdê hawlo navbera tilîka de. Na? Nes dikevin çê nav qakê. Gerek ahwilo çêbê û nekevin na? Tamam. Peki dest pêke? Meryem te dest pêke? İşte. Kam mêzinê Meryem ser kevê yan na? Oo. Ka careke dî çêke adî. Careke dî jî. De. Tamam. Neyse Meryem bixewne bera Na çê nabê. Tamam. Ka mêzên Ferhad wê çêke yan na? Her bijî çaqa keş Ferhad re bere bere wilo be bere wilo be. Te çima danî? Ka careke dî çêka. Rûmşanê zaroka jî bikin. Tamam. Ci berê xwe bide wiya îfşanî zaroka kimê. Her bijî çaqa keşir dinde. Tamam. Ka. Ka baran tu çêka. İşte. Kam ezin tê ser kevê çê hatî yan na? Mêz derbasî ve herdugekê vir yekê avir. Halbê der bihêle li vir bêne ji bo nekevê. Tamam. Nazaptê. Çima? Nebêje nazaptê divê tu li malê gelekî çêkî ji bo cara werê tu çê bikî der bizaptê ne? Ka Hesen tê. Her bijî. Êwer sanî zarokeke? Tamam. Derîna. Kî bi ser ket li vir cema? Hisên û Ferhat ne çiqeke dîjwar de niha. Tamam. Niha di sala borî de ya dibistanê. Encamê we yê dawî di spasnameyê de çiqas bû? Hûn ji me re bêjin. Çend pênc beş ne. Encama te dawî çiqas bû? 100 bû. Her bijît yê yekemîn derketî. Karname jî dane te ne? Tamam her bijî te re. Çer encam baran. Baran ya te çiqas bû? Ya hevalê te 100 bû. Tê bîra te? Çikî fikra vir de wir de. Nayê bîra te. Vêt nas ke piştre ji me re bêje ne? Yani di heşteyî de bû, notî de bû, sedî de bû. Zanê çiqasî de bû. Hesen tu nizanî ya wî çiqas bû, mane tu hevalê wî bêr dibistanê. 94 bû. Ew şeş alametê dî çûne ku. Li divêt wa şeş bila vegerînî tamam? Tamam her bijî ji te re. Vê salê divêt vegerînî ne? Tu bi xêr saz. Meryem ya te? Heya alamet heya notî. Dengê te nayê. Heya sedî bû. Heya sedî bû ya te sed bû. Her bijî ji te re. Tu jî ya yekemîn derketî ne? Tamam. Ferhat te? Ê min jî yê sedî bû. Ya te jî sed bû. Nixwe li vir hemû sed bûn ne hemû jê hatî bûn. Baran cara were divê tu baş alameta vegerîn tamam? Tamam her bijî ji were. Em ji xwe re tiştekî dî bên çê bikin tamam? Ez ê niha hinek tu ba ji wer bênim. Ev çi reng e? Şîn. Heva deyîn vir. Û ev ev deqal. Tamam. Bajî mê dênin vir. Em sor jî bênin. Ev çi reng e? Hûn hej vî rengî dikin? Tu jê hez dikî. Û ev sor. Hûn ji kîjan rengî gelkî hez dikin? Dengê we nehate min. Sor û Sor û şîn. Tamam. Balvir ber ev hebin tamam. Em ê werin vir. Wapçikî vir de bibin. Mehveyê dêmînin. Tamam. Rengekî dî jî bênin. Hem neyzen riya pelikê dike yan na. Ev her du reng ne hewce ne. Badîne û yar. Zehrî porteqalî. Ber ev te re bin Hisên. Mêva jî dên vir. Zinha cêwa bedlên tamam. Vê heta siya em bijim rengê wa nas kê em ê vê dên vir. Vê nas kê vê çi reng bûn vegerîn çana? Tamam. Micarke dî bedlên. Yek, du, sê. Nevêja. Her bijî ji te re rast der derketina. Kes çiqekê jê Em werin cem te baran. Negot bê zinzanim dîsa wek ya dî divêt niha kê bi ser kevê. Tamam? Ji te ber ev cem te bin. Keva jî destê xwe bigirin. Yek, du, sê. Müteakkidî. Ber lobî. Ez rakim. Çend rastin? Yek, du, sê. Te sê rastin. Gerek ev loban her bijîtir. Kaçı fakir baran Yek tenê bû. Ji te Meryem tu jî va bigirim. Tamam. Yek, du, sê. Tu mütekkidî. Em rakin xelas. Cewaba dawî. Tamam. Kîjan rast in? Ya sor rast in ev yek. Kesk jî rast e ev du. Te çend rast kirin? Du. Heta niha kî bi ser ketiye li vir? Na? Kam mezin Ferhad wê zora Hesen bê yan na? Ferhad rajî de tijî. Yek. Do, sê. Rast kir, rast nekir. Ferhad rast kir. Ê serketî ceme kî ne? Tu Ferhad ne? Her bijî perçoqekê ji we re bide. Tamam. Îro jî em gihane dawiya xeleka xwe ji xwe. Anha me xatirê xwe jî zaroka bixwazin. Ji xwe zarokên xweşik îro jî em gihane dawiya xeleka xwe. Heyanî xelekeke nû, mên di xêr û xweşî de. Bijîne zaroka bay. Tê ji wê lê bin.